Merhaba ji we re, hûnê hêja û bînin. Çend gotinên me hene, me xwest em ji we jî jê agahdar bikin. Me çendekî berê sonda jiyana bi kurdî xwend li meydana Şêx Seîd. Vê carê daxwaza me jî ji miletê me ew e ku hûn jî li her derê bi zimanê xwe biaxivin, xeber bidin, biştexilin, şora bikin. Bi zazakî û bi kurmancî. Li hemû kolanan, li kafeyan, li otobêzan, li nexweşxaneyan, li restorantan çi ku bi zimanê xwe xeber bidin. Ev salekî ye em pratîka vê yekê dikin. Li nava bajarên xwe em tenê bi kurdî xeber didin. Em diçin nexweşxanan jî polîsek jî bibînin, em diçin kafe û restoranan jî em bi kurdî xeber didin. Nikarin li hemberê vê helwesta me tu tiştek bikin. Çimkî em li dijî tund û li dijî tund û şidetê li dijî wî yekê em tenê bi zimanê xwe xeber didin. Em tenê bi zimanê xwe dijîn, bi zimanê xwe jiyana xwe didomînin. Em daxwaz li tu kesekî nakin ku zimanê me bidin me. Em ê yekser bi xwe zimanê xwe bikin zimanê korana, bikin zimanê pazarê, bikin zimanê jiyanê. Hêviya me ji we ew e ku hûn jî bi vî helwestê xwe bigerin. Silav û rêz ji we hemûyan re. Selam, selam aleykum, silav li xelkê Kurdistanê. Ez ê nika bi zazakî jî daxuyaniya me bêjim. Em wek zarok maseyên komalê yê miletî ma berê çend aşman ma mecbûr me dike welatê xwe da semedê qiseykerdişê zimanê xwe son biwerê. Ero jî teyna sereyê xwe faciayê min ma semedê qiseykerdişê zimanê xwe semedê pawitişê ey ma mecbûr manenê ke ma son biwerê. Ero yew facia yew sebeb o ke milet ê îmha benê. Nika ma ma son werdo ma çi ca de ma welatê xwe de ma kurdî ra teber ma kurmancî û zazakî ra teber ma ma bi zimanê xwe bî qisey nêkenê. Ma her ca de bi zimanê xwe qisey kenê çimkî wî ca welatê ma wo. Ma mecbûr nîyê welatê xwe de bi zimanê şarî qisey bikerê. Ma her ca de ma keyeyê xwe de Kuçeyanê xo de, bazaranê xo de, ma heme dayîranê fermîyan de zî, dayîreyanê resmîyan de zî ma bi ziwanê xo qisey kenê. Eger ê ma ra fehm nêkenê, wa şorê memûrê ke ziwanê me fehm kenê wa bişirawê yan zî bi xo bimusê yan zî eger fehm nêkenê wa şorê. Wê ke welatê ma ew zî ziwanê ma yo. Ma welatê xo de bi ziwanê xo qisey kenê. Ma semedê ke ziwanê ma îmha nêbo, miletê ma îmha nêbo, ma eno çî sey yew ra ma dayo verê xo, heta merdişê xo zî ma nê raya ra nêvejenê. Ma venga şarê xo zî kenê ke ê zî sey ma sond biwerê, her ca de bi ziwanê xo qisey bikerê. Dayîreyanê fermîyan nê xeyrî fermîyan ferq nêkeno. Her ca de gereka welatê xo de her ca de ma ziwanê xo qisey bikerê. Domananê xo de, her kesî de. Ma eno çî sey yew sond werdo, ma ney ra tawîz nêdanê, eno yew serre yo ma pratîk zî kenê. Ma venga heme şarê xo kenê, ez reyna vana, tekrar tekrar vana, gerek ma heme bi ziwanê xo qisey bikerê. Ma semedê ziwanê xo ma pabeyê hîç kesî, hîç sîyasîyêkî yan zî yew dewletêkî ma nêmanê. Eno ziwanê ma o, wîka welatê ma o, eno welat miletê ma o, gerek semedê înan ma bixebitê. Ma pabeyê rehma kesî, lutfa kesî nîyê. Belê, semedê goşdarîkerdişê şima sipas, bimanê weşiye de. Belê, em spasiya we dikin. Gelî Kurdistaniyan, êdî em nehatine kafeyan, em li kafeyan rûdinên. Daxwaza me ji we bi xweyê kafeyan re û daxwaza me ji xweyê kafeyan bi mişteriyên xwe re bi kurmancî yan jî bi zazakî xeber bidin. Biştexilin, bipeyvin, biaxivin, qise bikin. Bi zimanekî din na. Daxwaza me ji miletê me ew e, em bi xwe bi zimanê xwe biaxivin, em bi xwe zimanê xwe bikin zimanê jiyanê, bi derî û cînayan re, bi zarokan re, bi xerîban re, bi nasan re. Mala we ava, zor spas. Em ê li hemû xirabekê bigerin û ji her kesek re bêjin ku hêviya me, daxwaza me, rica me ji we ew e ku hûn jî ji her kesekî re bêjin hereketek nû dest pê kiriye, em êdî li bajarê xwe bi kurdî yanê bi kurmancî û bi zazakî diaxivin. Zor spas.